Heybet Encu dayika yek ji qurbaniyên herî biçûk yên komkujiya Roboskê ye. Bi çavên tije xem û kesereke kûr, daxwaza edaletê ji bo yekem berdilkê malê Mehmedê xwe yê 13 salî dike. Ve 13 salên me derbas bîn, çi tişt çi edalet nehat halê. Her sala tê eynî ma dîsa birînên me her dîsa vedibin ve em wesanî heçka me wê rojê biçikên me welê hatine. Heta hindê em saxî em ji xwe ji bîrî nakî, çi ji bîra me naçe. Biçûk bîn hemî, bê guneh bîn. Çi gunehê wan nebî. Ev qetlîna me ser hat kirinê. Şeva 28 Kanûnê, sal 2011. Li ser sînorê Başûr û Bakurê Kurdistanê, 34 welatiyên ji gundên Roboskê û Bêcihê yên navçeya Qilebana Şirnexê ku debara xwe bi bazirganiya ser sînor dikirin, ji aliyê firokeyên şer yên artêşa Tirkiyê ve bi kom hatin kuştin. 19 ji wan zarok bûn. Dayikên Roboskê 13 sal in li bendê ne, berpirsên kuştina zarokên wan bên eşkere kirin. Ne çevîn nexweşa kes dibikî. Çevîn be torbî şekirê de, î birincê de, dewlgî mozê de de çûn. Be jiyana xwe de çûn. Em edalet dixwazîn, em faîlî xwe dixwazîn, em çi tiştî naxwazîn. Piştî komkujiyê doz hat vekirin. Lê Dadgeha Mafên Mirov ya Ewropayê herî dawî hevdeyê Gulana 2018 bi hinceta ku parêzeran belgeyên pêwîst di dema xwe de amade nekirine, dosyeya doza komkujiya Roboskê red kir. Parlamenterê berê HDP û siyasetmedar Ferhat Encu ku di heman demê de birayek û 27 kes û karên xwe di komkujiyê de ji dest dane, derbarê qonaxa niha ya dozê de ji Rûdawê re axivî. Em çûn dadgeha mafê mirov. Dadgeha mafê mirov ji bo ku hundirê di Tirkiyeyê de me rê û rêbaz tune kirine, ew jî nehate qebûl kirin. Niha li dîsa me ser lêdanekê pêk îna te. Niha dadgeha AYM'ê de ne, ev du sal em benda bersiva wê ne. Ya dîtirê jî di navnetewî em bêjin te dewletên yekgirtûyî yekgirtî hevgirtin yani Birleşmiş Milletlerin wesa pênase bikîn. Li ewdiya Komisyona Mafê Mirova ku diparêzitin, komîteya ku mafê mirova diparêzitin li ber destê we ye. Aslında ha beriya şeş mehan e bi hêlê de biryarekî da ji Tirkiyeyê ji bo ku ev komkujiyê pêk înatine paristin xwest. Van roja da divê ku bersiva vê paristinê dabû. Piştî vê biryarê wir ve ger ku paristina xwe kir Tirkiye yê biryarekî derbikevitin erênî an neyînî. Her sal 28 Kanûnê li goristana gundê Bêcih bi beşdariya partiyên siyasî, saziyên civaka sivîl û malbatan, qurbaniyên komkujiya Roboskê tên bibîranîn. Malbatên Roboskê di her merasîma bîranînê de ji bo zarokên xwe banga edaletê dikin. Ferdî Sak, Rûdaw.